Kadriye Akgün bixwe li Herêma Kurdan bajarê Semsûrê jî dayîk bûye. 21 sale jî li Enqerê dije. Ew ana li Enqerê taxa Kızılayê da Fidan kafeyê dide bikarandin. Akgün dematê Enqerê di hin karan da dixebite. Li herî dawî di Fidan kafeyê da nêzîkî 5 salan karê garsoniyê dike û paşê jî vê derê dikire û eva 8 sale jî xudanê vê kafeyê ye. Kadriye Akgün ra digîne ku müşteriyê wan ji kesên demokrat û Kurdan pêk tên. Ben de Kürt olduğumdan kaynaklı biraz... Ez bixwe Kurdeke Semsûrê me. Dema min ev dergirt, min xas ku çanda me Kurdan li vê dere bêje. Min ji dixemilandinê de bigire, heta muzîka rengê Kurda da ser vê derê. Li çaya qaçax bêtir bala müşteriyan tikişîne. Fidan Kafe 23 sal berê hatiye damezrandin. Lê di konsepta xwe da hin gorandina çêkê jî bêtir müşteriyên vê derê cîwanên Kurdin. Xendî cîwanan yên ku dixwazin çaya qaçax vexwin jî vê derê tercih dikin. Em varê xwe zanîngehê ji timî têne bira. Çamaya qaçaxê li vir em dixwin. Rastî hêsa welat me pêk hev dike. Yani em dibêjin wele welatên cîwanên Kurd tov bûne. Ji bo wî em timî li dema li Enqerê em têne bira. Li ser dîwarên Fidan Kafe mirov dikare dîmenên çanda Kurdan bibîne. Fotoyên hunermendên Kurd Yılmaz Güney, Ahmet Kaya, dîsa şoreşkerên Tirkiye Deniz Gezmiş, wêneyên Şahmaran û her wekî din. Kadriye Akgün dibêje ez bixwe Kurdum û dixwazim ku rengekî kurdewarî di ciyê min yên kar da were diyar kirin. Benim annem Kürt. Ben Kürt bir aileden geldim. Dê û bavê min Kurdin û ez jî malbateke Kurd hatim. Ez 43 salî me. Li ber zimanê Kurdî rastî gelek pirsgirêkan hatim. Malbata min tirki nîzanin bûn û li nivxweşxanan, dadgehandan rastî kêşan dihatin. Vana têvahî ez ji bi van re jiyam. Lê îro xemgînim ji bo ku nikarim xwe bi Kurdî derbirîn bikim. Fidan Kafe pir caran wek rawestokeka Kurdan e. Bestenê müşteriyê wan Kurdên ku li bajarên Tirkiye rûdinê nînin. Carna jî kesên ku li Herêma Kurdistana Iraqê an jî li ciyekî din tên Enqerê serdana vê derê dikin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enqere.